Piştî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem mirî, Ebû Bekir xîlafet wergirtî razîbûna xwe li ser bîtin, xelk gelek murted bûn û ji îslametiyê vebûn. Gotî eger pêxember pêxember bît rast e ne mir, madem mir eger ne pêxember e. Ev xeletê geş niha hebûn. Ji wan xelkên murted bûyîn û meşhûr qissa murtedbûna wan a ehlî Behrîn bû ku Behrîn a nûke û hûzên wêrê jiyan. Belê derseka geleka can li vêrê peyda dibîtin gundek di nav Behrîn de gundek bi tinê ku ev gundê henê digotinê Cewatha ev gundek bû hûzek lê ciya eşîrek lê ciya ev hûza henê xetîbek hebû digotinê Carûd ibnul Muella. Ev Carûdê henê serkete ser mînberê û gote xelkî. Erê hin dizanin hinde pêxemberêt heyn û pêxemberêt Rebbil Alemînî ne, mebesta wî jî xeyrî pêxemberê me Muhammed sallallahu aleyhi we sellem got ew pêx we bawerî pê heye gotê belê e. Gotê we dîtbûn yan bes tenê we dizanî? Gotê ne bi tenê me dizanî me nedîtine. Got her bawerî pê heye? Got belê e me bawerî her ya pê heye. Got payî çi dibêjin pêxemberekî we dît bîtin û we bawerî pê îna bîtin û mir bît wekî hemî pêxemberên dî? Gotî me her bawerî pê heye wekî pêxemberên dîtirê. Gotî ha Pêxember sallallahu aleyhi we sellem mir wekî çawa pêxemberê dî mirî. Ev xelkê henê bi tenê ev gundê henê di nav vê menteqa henê hemiyê de man ser îslametiya xwe û murted nebûn. Murted nebûn û ji îslametiyê venebûn. Wî xelkî dua kirin û gote evî xetîbê henê sebbetekallahu kema sebbetena. Rebbil Alemîn berdewam rizqê te biketin li sebatê de te de ka çawa tu bûye egerê hindê me sebat wergirt û em murted nebûyn. Vêrê em fêrî dersekê dibîn ji evî xetîbê berêz razîbûna Xwedê ser bîtin ku piştî piştbestina wî ser belgên neqliyên sehîhên serîh her wesa demê bûye gera xîtabê gel xelkî Nimûne wesf hîkmet îna, wesf aqilmendane, aqilane çû. Nimûne bo vî xelkî îna, berhindê xetîbê berêz, bangxwazê berêz. Wextê tu peyamê digihînî bi aqilane bi nimûnêt aqilî û ev xelkê henê bibîte cihê hindê ku tu vî xelkê dizivirîne di îslametiyê de, bo te sedeqeke geleka mezin e. Lewa ji bilî wê Ku piştbestina bangxwaza li ser belgên Quranê û Sinetê bîtin, tiviyabî di demê xîtabê de, di demê gihandinê de haş wan tişta hebîtin ku ev ê dibîte cihê hindê xelk li dînî bizivirin û dîrî dînî nekevin.